Evê kiça Kurda Êzîdî li Şingalê keftiye destên daiş. Piştî heft rojan digel nêzîkî 500 kiçên diyên Kurdên Êzîdî bi rêka trombêlên pase rewaneyî welatê Sûriya kirin. Piştî Tilehfer birina hepsa Badoş bi hezaran wê hepsê de hebûn. Pênc roja em li hepsa Badoş de man. Hatin berî ê bi hemrin mezin birin pîr û dû re zarok ji ber daka girtin û li daka dan û dû re hatin gotin wê keçika bin em hemû pêk re birin ber derê ji nav em hemû ber derê ê medresekê li Tilehfer sekinandin. Aîle hemû derbas kirin û keçik hemû cida kirin. Em birine Mûsil. Em çend keçik hemû Mûsil lê kom kirin. Bi hezara bûn. Ez nizanim bîjim çend ne 500 ne 600 ez nizanim çend bûn. Dûra em cida kirin her şêstî ji me kirine malekê de. Û sibehî pas anîn em bar kirin em birine Sûrî Reqa. Li duwem roja ew keftiye destên daiş, ji kes û karên wê hatiye veqetandin. Takekesa nêzîka wê digel de hêlay xwişka wê bû. Yekem cihê ew akincî kirî li welatê Sûriya bajarê Reqe bû. Mûşayet mezin em bi wan birin. Sê li pê yek bûn em pêk re birin û piştî me jî hinek li pîş me Şedadiyê yek danîn û em birine Reqa. Û vice dûra hatin her car diketine nêv me de daran me dan û bi zor e û xwişkê yek jê qutit kirin û hemû bela kirin. Û Reqa û Dêrizor û Şedadiye û Rîf Humis û ma van dere hemû ka weza. Her wekî ew kiç vedigerît nêzîkî 500 kiç û digel 500 jin û zarokên Êzîdiya piştî keftîne di destên DAIŞ de li Iraqê veguhastîne welatê Sûriya. Ewan gelek nehametî di destên DAIŞ de li wî welatî dîtîne. Xwarina me rojê carekê dibiyek av û û li fek şebekê re herek ij me danê tê ev xwarina me bû. Û û zivistan bû dinya sar bû betaniyek bû û doşekek bû. Ev ev halê me. Ew kiça 26 salî li neh heyvên di destên DAIŞ de gelek bîrhatinên tal tomar kirîne. Lewra di demê vegeriyana çêroka xwe de gelek caran peyv nedihatine ser zimanê wê. Çaxê em Şerîf Humis danîn, mixare çêkirîne, erd vedayne û xurf çêkirîne. Jin kirîne tî dew zarokê di wan me dîtin ser derê mixare bûn. Got ev Sayixê em anîn ew ê DAIŞ bû. Viya dilê me bi îşîne got hûn zanin ev kî ne me got em zanin zarokê Êzidîya di beynin çend dere hemû ka. Zarokê di wan ser derê wan bûn û jin li bin erdê de bûn. Wî demê ew li Sûriya li gelek bajar û cihên cuda cuda de hatiye veguhastin. Belê nexweştirîn jiyana wê ew pênc meh bûn. Ew ê li gundê Rîf Humis borandîn. Li Rîf Humis em hebs kiribûn her du bi tenê. Dêheke ereba bû zû xwişka min. Dêheke ereba bû xêr me her du ke tek li wê li wê dêhê hemû de nebû ne kahreb hebû. Teb'en terîkekê nebû em li tariyê de bûn çend derî hemû ser me de qefil kirîbûn û sehrayek bû. Û teyarê ji aliyê hemû ev e. Welleh nizanim bes zilam nizanê ne çilo bûye jî ne kuştîne ne çawa kirîne bes ne fesale birîne Sûrî ekter jî Sûrî ne. Ev e çêroka êk ji wan hizar kiç û jinên Êzîdiyan e li welatê Sûriya di destên DAIŞ de. Cara here berî çim me ji elama wan derbas bûn ez bi kêf bûm min zanî ka em ji destê wan xelas bûn. Min çim elama Sûriya dî min zanî ka em ji DAIŞ xelas bûn. Ji kêfa ez giriya. Ji ber ku hêşta bi dehan kes û karên wê jî mayne di destên DAIŞ de. Lewra nediviya ne nav û ne wêneyê wê jî bihête diyarkirin. Tiştê ke min ji hikûmetê divê Misade me bikin heqê me bibin ke wiha bela sebeb serê me kirin. Wan DAIŞ'a bikujin nehêlin sax. bû çi yê dî? Bes DAIŞ xelas bû. Ev êk ji nimûneyên Kurdên Êzîdî ye ku li welatê Sûriya berî çend rojeka qurtal bûy. Eger ew nexweşî û nehametiyên ew ê dîtî di destên DAIŞ de bigehne derhênerekê Bollywoodê, reng e ew filmê li ser wê bihête dirustkirin baştirîn xelatên Oscar li festivalên cîhanî de bi dest xwe ve bînît. Çunke ewa wê behs kirî tenê beşek ji bo ji wan nexweşiyên ew ê dîtî. Nasir Elî Rûdaw, Kempa Şariya.